Lewinê carekê li cara pêxemberê xweştivî silav ser bin, gote sehabiyê xwe yê xweştivî, gote hecêkerê xwe, gote Muazê razibîna Xwedê lê bîtin. Gote ya Muaz, wellahî ez heşte dikem. Û seh keynê gelê bisilmana, ev e pêxember e, yê heş êkê diketin. Û ke pêxemberî silav ser bin heş kesekî kir, Xwedê Teala dê heş jê ketin. Û heger Xwedê Teala heş jê kir, bêguman dê bete bi heştê. Bi hindê gotiye Muad ez heşte dikem û ez dê tiştekî bo te bêjim, zikirekî û duayekî bo te bêjim, dîmaya hemînê vêja bêje. Çi gotê? Û gotekê gote xweştivgê xwe. Yanî ya giring e eger tiştekê giring nebîtin mirov nabête kesekî ku hez jê biketin. Bes diyar e geleka giring e. Bi hindê pêxemberî silav ser bin gotê vê zikireyê bike bêjê û vê duayê bike bêjê Allahumma a'inni ala zikrike ve şukrike ve husni ibadetik. Bêje ya Rabbî tu harîkarê min bike. Harîkariyê min bike û harîkarê min be li ser zikrê xwe ku ez zikrê te bikem û ser şukra te ku ez şukra te bikem û ser hindê ku ez ebdîn yeka can û taze bo te bikem gelê Misliman. Hevaya pêxemberê xweştêwî silav ser bin nîşa wî de û nîşa me de. Divêtin em Şukra Xwedê Teala bikin be şukreka can û laîqî Xwedê Teala. Û Xwedê Tealayê gotê, Ve seyeczîllahu şakîrîn. Xwedê Teala dê cezayê mirovê şakir de tê. Bila em şukra Xwedê Teala bikin. Hindê em gazinta dikin. Bila em hind şukra Xwedê Teala bikin. Em çend gazinta bikin, em çend nerazî bin, em çend gileya bikin, dê bitir hest bi nexweşiyê kin. Dê pitir dilê me tarî bin, dê pitir dilê me nexweş bin, dê aciz bin. Bes em çend şukra Xwedê Teala bikin, Xwedê Teala dê bi me zêde ketin. Çunke ev we'dê Xwedê Teala le în şekertum le ezîdennekum. Xwedê Teala gotiye weşkuru lî we la tekfurûn. Şukra min bikin. Şukra nîmetên min bikin. Em neşên nîmetên Xwedê Teala we în teuddu nîmetallahî la tuhsuha. Em neşên hesab bikin. Bes em şên şukra we bikin. Wela gotiye weşkuru lî we la tekfurûn. Kufra Xwedê Teala divêtin em nekin.